Belê bîneran, sebaretî van pêşhatên ku li Bexdayê ne, birêz Heyder Ereb El Musewî, çavdêrê siyasî û serokê Senterê Lûtke û lêkolînên stratejîk li Bexdad gel me ye. Birêz Heyder dema te baş be êdî daxuyaniyên duh yên Muqteda Sedr û mijara hilweşandina Parlemanê Iraqê û helwîstê aliyan hinekî derdikeve erê tu çawa dibînî gelo wê Iraq ber bi hilbijartinekî din ya berwext biçe ji xwe hebûye an dê rêkeftinekê tê kirin? Bi navê Xwedê Dilovan silav ji we re û ji kanala we ya birêz re. Ev guhertinên vê dawiyê çêbûn piştî daxuyaniya Semahetê Muqteda Sedr û ew mercên hatin danîn ji di çarçoveya vê gotara wî de. Ya yekem ew jî hilbijartinên Pêşwext encamdana hilbijartinên pêweşxt li Iraqê her wiha berdewamiya xwepêşandana di nava nava navçeya Kesk de em wekû çavdêrên siyasî em dibînin ku ev pêngaveke ber û pêş ve berî niha jî Muqteda Sedr hemû guftugo red kiribûn lê niha ev yek pêngaveke nû ye. Ev daxwaza wî û ev daxwaza ya nû ku li gor şêwazên demokratîk tiştekî baş e, divê ev bingehên demokrasî li gor destûrê Iraqê bêne avakirin. Ez niha ez dikarim bêje tu desthilat nîne ku hilweşandina parleman were rojevê. Niha di vê demê de divê mekanîzmên demokrasî bêne berqerarkirin ku Sedr jî di axaftina xwe de behsa wê kir. Piştî wê jî wê pêwiste behsa hilbijartinên pêşwext li Iraqê bê kirin. Heta niha jî tu tu karvedanek derbarê axaftina wî de nehatiye rojevê. Li Iraqê ne tenê ne Erebê Şîe hene, Sunne hene, Kurd hene ku ew jî beşdar in di nava di nava prosesa siyasî ya Iraqê. Heta niha jî wan tu bersiveke erênî ne Kurd jî ne Sunne jî nedane. Rast e Şîe behsa vê yekê dikin. Wek me dît jî Malikî û hin serkirdeyên jî behsa wê kir ku divê Hemû pêngav di çarçoveya destûrê de be, lê hemû jî li hêviya bersiva hevpişkê xwe ne çi Kurd û çi Sunne bin di nava prosesa Iraqê de. Herwiha kar jî bê kirin ji bo ku qonaxa bê di çawa kar bikin li gor mîkanîzmên ku li ser bingeha demokrasiyê lê çi bin ew Heger hat û parleman hate hilwişandin gelo wê hikûmeteke çawa bê avakirin, wê bûdce çawa be, bûdceyek çawa bê terxankirin ji bo dikarim bêjim nerîna Dadgeha Federalî wê çawa be di vê derbarê de. Bi rastî ev hemû têbînî jî lê ez dikarim bêjim axaftinên Sedr pêngaveke berûpêş. Belê birêz Heyder, helbete behsê destûrî kir, yanî mijara destûrî ye, hemû alî behsê destûrî dikin lê hinek alî jî dibêjin ku aliyên bi bandor pabendî binemayên destûrî, rêkarên destûrî bo çawatiya îdarekirina vî welatî nabin. Heta tê gotin jî prensîpên demokrasiyê jî wekû keltûr neçespîne, hevdu neqebûlkirin heye. Êdî rewş bi vî awayî ye, kewate di vî çarçovî de gelo Hilbijartineke berwext yan hikûmeteke din ya demkî dê te pêkînan yan jî ev hikûmete dê berdewam be. Ji ber ku rewşa Iraqê hinekî aloz e, dibe hîn pitir bizan ji ber ku hîn baş rewşê dişopînin kesên akademîsyen in. Ez di wê baweriyê de me tevahiya hêzên siyasî yên Iraqê li destûra Iraqê temaşe dikin bi çavekî tenê tenê li wan bendan temaşe dikin ku li gor kêfa xwe û mezacê xwe şirove dikin. Ev ev pêngaveke ne baş e bi rastî. Dadgeha Federalî heye. Ew berpirs e li ser şirovekirina wan bend û tê nesên nava destûrê de hatine. Ji aliyekî din ve piraniya hêzên siyasî Ez karim bêjim distor binpê kirine dem dem û demên destûr di her wiha ez karim bêjim di hilbijartina serokkomar serokkomar de serokwezîr de ev hemû binpêkirine ji destûr e. Tevahiya hêzên siyasî li Iraqê hemû beşdar di van binpêkirinan de binpêkirina destûr Wekû te got, ez dikarim bêjim hemû kutleyên Iraqê ev yek kirine. 5 kutle kutle hene ku ew jî mezin in. Em dikarim bêjin li Herêma Kurdistanê jî Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê, Partiya Demokrata Kurdistanê her du jî du kutleyên mezin e. Li nava Şîe de jî çarçoveya hemahengiyê Şepêla Sedr ew jî mezin in. Li nava Sunne jî du alî hene ew jî mezin in. Niha karim bêjim wêne gelekî eşkere bûye. Ew nakokî hemû di nava wan kutla bi xwe bi xwe de ne yanî û ev yek jî diyar e ji xelkê Iraqê re çi li çi li Herêma Kurdistanê di navbera Yekîtiya Niştimanî û Partiya Demokrata Kurdistanê li vê de jî li Bexda jî di navbera çarçoveya hemahengiyê û û şepêla Sedr jî eva hemû nakokî di navbera wan Sunne jî di navbera wan de hene. Divê ya herî ya herî giring di dema niha de divê xwendineke hevbeş di navbera hêzên siyasî yên Iraqê de hebe û binpêkirin binpêkirina destûr neyê kirin. Heger bi hev re karekî hevbeş neyê kirin divê hemû şirîkin hevpişkên di nava hêzên siyasî de karekî baş bikin di riya guftugo û danûstandinan de ew guftugo jî divê cidî bin bi rastî danûstandin cidî bin bê merc bin bê mercê pêşwext bin wê yekê jî rast e niha gelek vê yekê red dikin jî peyamên peyamên ne baş jî davêjin di vê dema hankê de lê divê karekî cidî were kirin di pêşeroja nêzîk de. Tevî niha gelek astengî ji bo destûr hene. Divê em prensîpên nû ji xwe re dene ji bo lihevtêgihiştinê ew jî li gorî destûrê niha yê Iraqê. Ez di wê baweriyê de me jî ku destûrê Iraqê tenê take çareserî ye ji bo rizgarkirin ji vê rewşê. Birêz Heyder Ereb El Musewî, çavdêrê siyasî û serokê Senterê Lûtke bo lêkolînên stratejîk li Bexda, êvareke xweş.